li bajarê New Yorkê ciwanekî Kurdî ji Efrînê ku di beşa firokwaniya zanîngeha Farmingdale State Collegeê da dixwend, di nav 10,000 xwendekaran da di rêza yekemîn da derçû. Mêro Kalo 11 sal berê bi malbata xwe re ji ber pirsgirêkên Sûriyê ji Efrînê derdikeve û tê li bajarê New Yorkê bi cih dibe. Kalo piştî hatina wan ê Amerîkayê biryar dide ku xewna xwe ya zaroktiyê pêk bîne. داغاش تشك بيم متمي العزمين دنريهم حاسس كر انه ازانه بمشوفه بالفرنا دفرن وباشين كه چند سال دن داغا مچش که مزن بيم مفهم كر انه كرمانج نابا بخينن اي تشت في زانستي سياسي او بالافرنه نخ كرمانج نكم بخينن سيره قد خير فمحس كر انه خيره از نكارم بخينم داغم هاتن امریکا حس کرد انه تشتی نکامل سیره بخویم البته کارم بچکم تشتی به Mêro berdewamî got ku ger rojekî firokên Kurdan hebe ew hez dike ku wan firokan bifirîne û di aliyê din de jî balê dikişîne ser gotina xewna Amerîkayê Ango American Dream. و داغای چما زانینگه موید تشنا خواندنه حتی وید تشنا جی من کانال سیره بخوانده فالبداره داغای ته امریکا دبین انه American Dream American Dream انه تشید خوزه تشید حز دکه تکانه پشتی هاره فنکو فحز دکم یال سیره الکردستان سیره او الباکوری باشوره الکداری بی انه ایرلاین چه به ناویگند کردستان ایر او تشتکان کی کردش ایر حز دکم واناج بفرم اوکی چه به Dayîka Mêro jî dibêje dema ku ewilî hatin vir di nav rojên dijwar re derbas bûn. Lê her tim hewl dan û kar kirin û niha jî rewşa wan baştir e. û bi serkeftina korê xwe re jî gelek dilşad û serbilindin. Em ji Efrînê derketin sala 2002 em giştin New Yorkê em li vir dijîn niha ji 10 sala da û piştî vê 10 salna em belo nebîne yanî hîn em çarin hîn em di mala xwe de ne û me zehmetî jî dî û me şabîn jî dî me kar jî kir em bi serketin yanî nem bi serketin em bîn gelekî milyonêr bes em kanûn xwe bi jiyana xwe dest pê kir em ziman elimîn طبعا tiştekî pir zûr bû dema ewîlî em hatin re ino ziman tune bî zarok biçûk bûn bavê zaroka nexweş bû niha em başin rewşa me baş em derbas dikin dema mir got el dervo bîn min dagirî bi got kes tune mir roşa bibe yanî ez bi tenê me gelekî xweş bî pir tiştekî ne pere waye ne mal waye ne hewş waye ne tiştek waye ev şabînê tu bibînî lawî te bi ser ketiye li ser 10,000 zarok Bavê Kalo jî dibêje wî bi şev roj di nav zehmetiyê da kar kiriye da ku bikaribe kurê xwe bide xwendin. Em pir kêfxweş dibin wextê jî çû University College jî me pir yanî em rahat bûn me zanîn no mesref pira û zûr e ji me re em pişev rû dişixilîn pir cara 6 saeto 8 saeto em dişixilîn ez dişixilîm pişev birû di berfê de di baranê de tek em mehtac kesî nebin lawî me bixwînê bi ser kevê û wek dibên taliyê jî serî me bilind kir û vê derketinê yekemîn derket ser 10,000 merî New Yorkê bajaran New Yorkê nequlaye te yekemîn derkevê yanî Bêguman penaberî û koçberî tiştekî bi zehmet e. Lê wisa dixuye ku ciwanên Kurdan tê koşîna xwe bernadin û serkeftinên xwe berdewam dikin û her wiha him malbata xwe û him jî civata xwe şa dikin. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.